Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana, insanê Musulman gereke zehf nifira neke, gereke beddua neke. Çima? Çünkü carna ew nifireyekî, ew bedduayekî lêkî diqebilin. Dibe pîrekekê rojekê di mala xwe de paqijiya xwe dikir, temîziya xwe dikir, dibe kurikî wê neqerayê hebû, yaramaz hebû. Jê çû vî alî, çû vî alî, dibe jinikê got kurê bisekine, ji xwe re rûne, tu ji xwe re naqerê. Dibe carekê meyîzan got tiştek şikand. Hat meyîzan hediyeke got diya wê dabûyê de gava zaroka wê ew hediye şikandiya. Bêje dibe dê nifir li wî kurkî kir got Xwedê Teala te di bin dîwara de bihêlê. Nifir lê kir. Wê tabî wê kêlîkê pîre qeherî bû ew nifir zaroka xwe kir, zarokayê mezin bû, bû zilam, bû xort, dibe rojekê gotin got wela xanîkî me yî xerabe heye, em ê wî xanî dine erdê, em ê ciyê wî de xanîkî çêkin. Bav û kur çûne wê alana wî xanî, wextê ku dîwarê dane erdê, dibe heya wa ji kurik tune bû, dibe wextê dîwar dane erdê, kurê wa di bin dîwar de ma. Bêje dibe xeber dane pîrekê ku wela kurê te di bin dîwar de maye, ji malê baz da hate ciyê înşaatê, meyzan gova kurik di binê înşaatê de ye wa tuxla wa kevira li serê dine alî û qara qara wî ya. Bêje dibe wî ji binê dîwar derxistin, meyzan got hastûyê hemû şikestina. Û ji xwe hê negihandina hekîm û doxtora, dibe wî kurkî çi kir, rehmet kir. Bêje dibe hate bîra pîrekê, got wela wextê zarok bû min nifir lê kir, got ax wax, ema ew tişt ji destê wê çû. Ji ber wilo Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê nifira li xwe nekin, beddua li xwe nekin. Yanî mesela te xeta kir, dibê wela xwezî ez miribana. Xwezî min ez miribana jî min ev xeta nekiribana. İnsan carna çi dike? Yanî nifira li xwe dike. Dûvre ew nifira wî heye lê biqebilê, çimkî nifir jî dua ye. Yanî weke ku însan bê ya Rabbî mese tu huzûrê bide min, ya Rabbî dinyayê de tu xweşiyê bide min, ya Rabbî li axretê tu cinetê bide min. Çawa em dua dikin, em hêviyê dikin ku Xwedê Teala dua me qebûl bike, wextê ku em heqlî bin, ku em bêjin bê wela Xwedê bela xwe bide te. Wextê em nifira bikin, heye ew nifira me çi bibe, qebûl bibe, çimkî ew jî dua ye. Ji ber wilo dibê duayê dê û bava meqbûl in, duayê misafira meqbûl in, duayê mezlûma meqbûl in. Yanî çi? Wextê ku bav duakê ji zaroka xwe re bike veya nifirekê li zaroka xwe bike, ew dua meqbûl dibin, yanî ew dua li cem Xwedê qebûl dibin, ê wextê ku tu nifirê li xwe bike veya tu li zarokê xwe bike veya tu li malê xwe bike, wî çaxê heye belake mezin were serê te, dûvre tê poşman bê ema poşmanî jî feyde nade. Ji ber wilo însanê misilman gereke nifirê li zarokê xwe neke. Yanî wextê xetake kirin bê ya Rabbî tu wî îslah bike, ya Rabbî tu wî biedlêne, ya Rabbî tu wî baş bike. Ema hema serê kilîkê wextê gotibe wela Xwedê te nehêlê, pîsê pîs, werhasilî xeberdanê nexweş, nifirê nexweş wextê tu li wê zarokê bikê, ew zarok wê bêhtir xerab ê. Dibe yek hate ba alimekî got ro bi ro zaroka min xera dibe. Yanî ez dikim û nakim naedilê. Eceba ez çi bikim? Dibe wî alimî jê re gotiye tu nifira li kurkê xwe dikê, li zaroka xwe dikê, gotiye erê wela hingî min aciz dikê ez nifira lê dikim. Ha got ji bo wilo xera dibe. Ji xwe xera be ya wextê tu nifira lê dikê bêhtir xera dibe. Ji ber wilo gereke însan îslahê bigere. Yanî zaroka te wextê neqenc be, tu êvarî rabê destmêjekê bigire, di rik'et sinnet ji xwe re bike. Hinek tehecûdê şevê ji xwe re bike û tu destê xwe ji Rebbê xwe re veke, tu bi zarzar bike, tu bê ya Rebbî ez ebdê te me, tu Rebbê min î. Ya Rebbî tu ev zarok daye min, tu ev nîmet li min kiriye. Ya Rebbî tu zaroka min biselhêne. Ya Rebbî tu zaroka min qenc bike. Ya Rebbî tu vî ehlaqê pî jê bibe. Yan yek çi bike yek ji wê zarokê re dua bike wextê ku yek nifira lê bike dûvra wê kezeba însan şewitê ama dibê son pîşmanlix fayde vermez. Ji ber wilo însanê misilman gereke nifira li xwe neke, gereke li zarokê xwe neke û li malê xwe jî neke. Xwezî ev malê min tune bana. Ya çavên mal de nîne, bere Xwedê ji min bistênê. Ê dûvre wextê Xwedê Teala ew mal ji te stand, ya mesela ereba te qeza kir, ya xaniyê te ket, weya perê te diza dizî, tê bê ax wax ama dîsa feyde nadê. Ji ber wilo însanê misilman gereke ti cara nifira zû bi zû neke. Yanî wextê ku tu nifira bikê, nifir jî dua ne, muhtemel e ku ew dua te qebûl bibe û qarşî teref ji wê nifira te zererê bîne. Ji ber wilo însanê misilman gereke daîma dua bike. Mesela ji dê û bavê xwe duayê bixwaze, biya bo ya dê ka ji min re dua bike. Wextê yek çû ba diya xwe û bavê xwe, yek hediya ji wan re bibe, yek dilê wan xweş bike, yek xwarina xweş deynê ber wa, yek qedrê wan bigire û yek duayê ji wan bixwaze, ew duayê dê û bava ji zar wan re çi ne meqbûl in. Wextê yek çû misafirîkê mesela ya da misafîrne te hatine mala te, Xwarina te xwarin, wextê ku tu dua ji wa bixwazê tu bê ji me re dua bike, duayê misafira jî ji însan re çi ne? Meqbûl in. Û însanekî ku mezlûm bê, te'de lê hatibê kirin, wextê ew însanê mezlûm destê xwe vekê, bê ya Rebî kesî min nîne û ev însan te'dê li min dike, ya Rebî heyfa min jê hilêne û xwe bi dev Rebbê xwe ve berdê, Wî çaxî ewê ku zulm lê kiriye wê ew nifir lê qebilê, îllahî ew zalim wê nifira wî mezlûmî lê qebûl bê, wê zerera xwe di dinyayê de jî bînê û wê li axretê jî bînê. Ji ber wilo însanê misilman gereke çi neke, gereke beddua neke. Weke jinikê got çi? Yanî wazokek şikand ya tiştek şikand, xwezî tu miribana. Xwezî tu di bin kevira de mabana, ema îce ku zarokayê di bin kevira de dimênê, di bin dîwara de dimênê, wê aciya ku ji zaroka wî çê dibe wextê ku dibînê poşman dibe ema ew poşmanî feyde nadiyê. Ji ber lo gelê misilmana, însanê misilman gereke jev re duacî bin, gereke jev re dua bikin, Gereke destê xwe vekin bê ya Rabbî em poşman in, heçî gunhê ku me kirine, xwezî me nekirane, em êdî nakin. Ji xwe re dua bikin, tobe bikin, poşman bibin. Ji zarokê xwe re dua bikin, ji cîranê xwe re dua bikin, ji memleketê xwe re dua bikin. Da Xwedê Teala rehmê ji we re bişêne. Wextê ku hûn wilo nekin hema hûn nifira bikin û hûn tiştên nexweş bêjin, hûn xerabiyê bêjin, hûn nebaşiyê bêjin, Wî çaxî wê xezeba Xwedê bi ser we de were. Ji ber wilo însanê misilman gereke di van noqta de dîqatlî be. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.